Dem baş temaşevan û şopînerên bernameyê bi Kurdî. Xeleka me ya îro li ser Çarşema Sor e. Ya Tawusê Melek. Çarşema Sor cejna Êzîdiyan e. Cejna Kurdên Êzîdî tê gotin Çarşema Sor, kesek ji me nas nake ku ev cejn cejna Kurda ye. Ev cejn cejna miletê me yê Kurdî Êzîdî ye. Na, ev cejn ne a Kurda ye. Ev cejn a Êzîdiya ye. Çima qey Êzîdî çi ne ya tu wekî awayê rejîmê Ereba dike. Li Başûrê Kurdistanê dema ku tê belavkirina petrolê li dewleta Iraqê dibêjin ew ê belav bibe ser sê heba, Şîa, Sina û Kurd. Çima çi îşê olê ji netewê? Xwe ol û netew ji hev cuda ne. Li ber ket. Lê çima jêr dibêjin çarşema sor? Ez ji te re bêjim çima jêr dibêjin çarşema sor. Mijara çarşema sor li gorî baweriyên kelîmeyê êzîdî dibêje ku di vê çarşema hanê de Xweda xwîn daye Adem. Di vê çarşema hanê de û jiyan dest pê kiriye û xwîn jî sembola jiyanê ye. Yanî li gorî hizir û baweriyên miletê me yî êzîdî dibêjin ku di vê çarşema hanê de Xweda xwîn daye Adem, bavê cîhanê yekemîn e. Li gorî hin baweriyên olî yên di Rojhilata Navîn de wek ola Îslamê û wek êzîdî jî. Yanî çarşem roja destpêkê ji jiyanê û xwîn Xweda daye Adem ji bona ku jiyan dest pê bike. Ev wateya Çarşema Sor bi çi awayî şahiyê xwe di cejna Çarşema Sor de bi kar tîne? Destpêkê divê biçin Lalişê. Laleş şûna herî pîroz e li cem miletê me yî Êzîdî. Wek camî li cem misilmana û kenîsê li cem filan. Divê dema ku biçin Laleşê 365 çirayî vêxin, 365 çira ev hejmara rojên salê ye. Beşa herî xweş di vê cejnê de ew hêkên ê ku bi rengan dilê dibîne. Destpêkê van hêkan dikelîn. Di hizir û baweriyên wan de ku cîhan di zivistanî de cemidî ye û har lê hat, kulîlkê xwe vekirin û bi rengê kesk û şînatiyê cîhan xemilandiye. Tên rengkirin hezarê rengên xweşik. Gelek me dîn jî heye ku sibeha roja sêşemê mirov giş derin ser mezelan û fêkî û şêraniyê li ser zarokan belav dikin. Bûyerek din jî heye ku di meha çaran de divê kesek ne daran jêke û ne kesek erzan cot bike. Ji ber ku dibînin ev meha pir pîroz e vê hemî biçûk û mezin rêzgirtina vê xwezaya hanê bike di vê mehê. Ne tenê wilo jî ta yekî bizewice jî çênabe di vê meha hanê de, meha çaran. Ji ber ku dibînin ev meh bûka vê salê ye. Dibê kesek ji bilî wê nebe bûk di vê meha hanê de. Salim dêrî bi derê. Ti kînga dizewicî bizewice. Bes lê di vê meha hanê de na. Xwe ev tiştê hanê jî li cem misilmana jî heye, di meha rojiyê de nazewicin. Ha hew şemê ra zewicin. Cejna Çarşema Sor li cem gelê me yê Êzîdî pir şahiyên wê xweş hene û pir nemûneyên wê yê ku didi mirovatiyê û didi cîhanê jî xweş e. Yek ji wan ew hevgirtibûna civaka Êzîdî di navbera xwe de di van rojan de û bi taybet di meha çaran de. Yek ji van nimûneyan jî ew çirên ku bi hejmarê rojên salê vê dixe nimûneyekê xweş didi cîhanê û didi mirovatiyê ku her rojek temenî wî heye, temenî wî ronaye. Ev cejna hanê cejna miletê me Êzîdî. Û tabî ev cejna hanî ne cejna wan tenê ye, cejna miletê Kurd gişî ye. Yek ji bendên kulturê Kurdî ev e. Ev cejna hanî û ev cejna hanî jî kevneşopiyên gelê Kurd e. Çi kesên ku ji bilî vê ola hanî ne, dibe ku vê cejnê hanî rabin. Lê tabî ji ber tevgera Kurdan û guhertina Kurdan ji ola wan re pişt gelek awayên cudabûnê di nav Kurdan xwe bi xwe çêbibe û bawer be yek ji wan jî ew cudabûna di navbera gelê Kurd de û miletê me Êzîdî de. Tabî her du yek in. Lê dema ku yek ji wan dibîne ku ê din ne rast e ji ber nerînên olawî bi rastî ew nerîn pir şaş e. Ji ber ku îro roja netewê ye ne roja olê ye. Dîroka xwe em ê binerin ku bi hezarê caran û bi sedê caran em hatine xapandin diriya olê re. Divê em xweş nas bikin ku çi ola te be xem nake. Divê tu xwe bi netewek xwe bigire. Roja ku tu xwe bi ola xwe bigire û tu bêje ez tenê rast im û ê din şaş in, ev e hanî pir şaş tê di nerîna te de. Û tabî ev peyva hanî ne her kes wê fêm bike, ji bilî kesên ku ji dervî welatê xwe ne, ew ê vê peyvê xweş fêm bike. Û di dawî de ola te çi ol be xem nake. Tu bê ol be jî xem nake. Lê bera mirovatiya te hebe. Bela tu di rojekê ji rojan ve xwedî li xwediyê xwe derkeve. Xwediyê te ew ê ku bi zimanê te diaxive ne ê ku ji ola te ye. Ola te dê rînî pir dirêj di cudabûnê di navbera te û ji bilî te jî çêdike. Ev felsefeyên dinyê ne. Her yek ji xwe felsefa girtiye û her yek dibêje ku felsefa min rast e. Lê ev ne mijarê me ye. Em dibêjin xwedî li xwediyê xwe derkeve. Xwedî li zimanê xwe derkevin, xwedî li nasnameya xwe derkevin. Li vê kêliyê xeleka me bi dawî bû. Ev xelek ez bawer im kurt e jî lê min dixwest ku ez li vê mijarê ronî bidim ji ber ku ev mijar gelkî ji me girîng e. Mijara Çarşema Sor. Çarşema Sor cejna me ye hemî kurdan ne tenê gelê me yê Êzidî û ez bi hêvî im ku we bi xêr û xweşiyê ev xelek temaşe kir. Hûn bimînim serbilindayî.